Vîrusa koronayê rasterast bandoreke neyniya mezin li qada geştiyariyê kir ku li navçeya Sûra Diyarbekirê jî qada geştiyariyê sekiniye. Lê çend xwebexş ku ev rewş ji xwe re kirine xem, dest bi xebateke rengîn kirine. Xwebexşên dildarên Sûrê li ser dîwarên navçeya qedîm û dîrokî dest bi xêzkirina wêneyan kirine. Xwebexş dibêjin armanca wan e ku ji her alî ve potansiyela Sûrê ya geştiyariyê derxin holê. Yek ji xwebexşan û rêveberê kompaniyek geştiyariyê Doğan Şan dibêje ew dixwazin qadek wisa çêkin ku her sal mihricanên geştiyariyê li kolanên Sûrê werin li darxistin. Armanca me hunzane zaten Sûr ev qedana giş bo turizmê em dixwazin zindî bikin. Evlî armanca me ev ji bo turizmê zindî bû gelek baş bibe, ev qedana jî em temîz bikin, nûv de bikin weynê o sûretê xweş û baş bi rengîn em bikin bihar. Diyarbekir zaten hûn wexta li dîrokayê bine 6000 sal heta îro ji ev tiştanê xweş sanatê, ji muzîkê û tiştê wenî gelek baş hez dikin. Xwebexşên ku dixwazin bi dîmenên bede û rengîn kolanên dîrokî bixemilînin, rojên cejnê yên qedexe ji xwe re neqandine ku bikaribin bi hêsanî karê xwe bikin. Yek ji xwebexşan û mamosteya wênesaziyê Nazlı Ergen tîne zimên ku Sûr ji bo hemû mirovahiyê girîng e û wê jî xwestiye li gor derfetên xwe rengekê bide vê mîrata girîng. Sur çünkü Diyarbakır'ın kalbi ve turizm açık bir yer. Sur dilê Diyarbekirê ye. Ji ber vê me xwest Sûrê bi hunerê bixemilînin. Em dixwazin bidin nîşan ku huner ne tenê di salonan de tê afirandin û tê pêşandan. Kolan jî dikarin bibin qada hunerê. Em dîroka dewlemend û hunera rengîn di nava Sûrê de tînin cem hew. Em dixwazin ew xebat ne tenê bi Sûrê re sînordar be, dibe ku rojên pêş de em heman xebatê li hevlerê jî bikin. Xwebexşên rengînkirina kolanên Sûrê didin zanîn ku wan di kolanek biçûk a Sûrê de dest bi vê xebatê kir û dixwazin vê xebatê mezin bikin. Da ku her xwebexşek ku bixwaze sûdê bide vê projeyê ji xwe re kolanek bineqîne û hunera xwe parve bike. Di vê xebatê de tenê li ser dîwarên ku kevirên dîrokî tê de nînin wênetên xêzkirin û xwebexş qet dest li kevirên dîrokî nadin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.